میوانێکم لەگەڵە، گفتوگۆیەکی تایبەت و گرنگی لەگەڵ ئەنجامەدەم، بەڕێز شێخموس ئەحمەد، سەرپەرشتیاری کەمپەکانی باکوری ڕۆژهەڵاتی سوریا کە ڕاستەوخۆ لە حەسەکەوە لەگەڵمە. بەڕێز شێخموس ئەحمەد، ئەم کاتەت باش، سوپاس کە ئامادەن لەگەڵمان، بە گرنگیە زانین زانیاریمان بەیتێ، بزانین ئێستا دۆخی کەمپەکان چۆنە؟ بەلێ سلاو ڕێز بۆ تەماشەڤانێ وە بێ یانی وەک هون دزانن شەرەکی هۆڤانە بەرامبەری هەرێمên باکوور ڕۆژهەڵاتی سووری تایبەت لەسەر دەستکەفتیên ڕۆژاڤای کوردستانێ دێ چونکی وەک شۆڕشە ڕۆژاڤای کوردستانێ دکاری بوو دەولەتا داعش هەروەها پایتەختا وێ هلوەشینێ di 1019 de heta ana bi hezaran malbatê wan herwiha bi hezaran çekdarên Daiş xwe radestî Hêzên Sûriya Demokratîk ji xwe ew ew çekdarana heta ana di zindanê ku di bin serweriya HSD'ê de bû. Ji xwe malbatê wan di kampa Hol û kampa Roj de û bangaweziya rêveberiya xweser her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo malbatên van çekdarên Daişî ku di kampa Hol de ji 2019 heta ana berdewam bû gerekî her kes bihata kesûkarê xwe birbana mixabin wek hûn zanin gelek dewlet xwedî li kesûkarê xwe derneket ji ber wê jî rêveberiya xweser heta ana parastin û destekdayîn bi alîkariya rêkxrawên mirovî de. Ay îro ev êrîşê ku li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê li ser Hêzên Sûriya Demokratîk çêdibe ew encamê wan dîsa dewleta Daiş ji nû ve bê ragihandin malbat û çeteyên Daişê ku zindanê de her wiha di kampa Hol de bigihên hevdu û şaneyên wan î ana ne şaneyê ana ew grûpên çekdarî ku dibin sîwana Wezareta Dîfa'a Sûriyê bi rastî ew nema wek fermiyeta wan jî heyî tev bibin yek û بەڕێز شێخ موس ئەکرێ پێمان بڵێی ئێستا ئەو مەترسیەی کە لەسەر کەمپەکان هەیە کەمپی هۆڵ کەمپی ڕۆژ چییە؟ هیچ مەترسیەک هەیە لە دەوروبەری کەمپەکان؟ بەلێ مەترسی هەیە یانی ئیرۆ هەولدانên wan malbata di kampa Hol de birevin yanî bi dehan jin û zarok hewldanê wan hebû êrîşên sengerên ew em bêjin êrîşên seyterên hêzên Sûriya Demokratîk ew asayîşê bikin lê hat kontrolkirin lê bi vî rengî dewam bike bi êrîşê taybet ser zindanê wek Şedadê Daiş tê de bûn Ji xwe şaneyên ê derdora kampa Hol her wiha di hundirê kampê de yanî metirsî heye ev malbat zarok û jin bigên hevdû di wê hingê tevayî herêm di bin metirsiya wan de yî wê komkujiya bikin çinkî evan Daiş û malbatê wan ji 2019 de heta ana wek hûn dizanin rê li pêşa wan hatibû girtin. Komkujî pêk netanîn lê ana dixwazin eynî dîsa wek bi întiqamê bikin. بەڕێز شێخ موس، زانیاریمان هەیە ئەمڕۆ بەهۆی ئەو هێرشانەی کە ئەنجام دراوە ئازادکردنی بەشێک لە زیندانیانی داعش لە گرتووخانەی شەدادێ ئاهەنگیان گێڕاوە لە نێو کەمپەکان ئەکرێ پێمان بڵێ ئەو ئاهەنگگێڕانە چۆن بوو لە کام کەمپ بوو ئایا هیچ هەوڵێک هەیە بۆ ئەوەی گرژی و پەشێوی بنرێتەوە لە ناو کەمپەکان؟ مەبەستم گرتووەکانە، ئەوانەی کە لە ناو کەمپەکەیان. ئەو شخوار دبینن ئیرۆ شاهی گۆڤەندێ یعنی ئەv چاندا وانێ دەما êrîş dikin û komkujiya derheqê sivîla pêk tînin serê mirova jê dikin Li cem wana evaya şahî û dawetê, kêfê, ji xwe serkeftinê ku wana dibînin dema qesedê ji Dêra Zorê û her wiha ji Reqqa û Tabqa vedikişê û hebs tên vekirin ji bo ew çete derkevin li cem wan şahî. Çimkî wek me got ev malbat û ev çekdar dema bigên hevdu dêmek ragihandina Dewleta wan î a hat hilweşandin ji nû ve ava bikin. باش هیچ ژمارەیەکت لەبەر دەستایە ئامارێکت لەبەر دەست ئێستا تۆ بە من بڵێ ژمارەی ئەو کەسانی کە لە ناو کەمپەکەیان چەندە و چەند بیانیە چەند بیانی لە ناو کەمپەکانە هەیە هەردوو کەمپەکە مەبەستمە هەم هۆڵ هەم ڕۆژ. کامپا کامپا هۆل ئەنا 23 هەزار کەس لێ دمینن پرانی وان خەلکێ سوورینن. 14 000 û nêzî nehsidî yanî mirov dikare bêje 15 000 tevayî xelkê Sûrî ne ji herêmên Heleb û Idlib û Hema û Humsê heta Şamê û ji Tedmur û Dêra Zorê ne. Xelkê beyanî yê ecnebî 6500 in ji tevayî gelek dewletan in. 3000 ez bawer dikim kesê Iraqî mane. Ev kampa Hol. Kampa Roj piranî beyanî ne. Yanî 2300 kes evane tevê ecnebî ne. Hejmarek malbat Sûrî ne û hejmarek jî Iraqî ne. 2500 li kampa Roj ne. تۆ باست لەوە کرد وتت مەترسی هەیە، ئەی ئامادەکاریەکان چییە بۆ ئەوەی کە ئەم مەترسیانە دوور بخرێتەوە لە کەمپەکان؟ یانی ئامادە ئاماداکاریا هێزên Sûriya Demokratîk wek hûn dizanin îro şerekî berfireh seranserî Rojavayê Kurdistanê êrîş ser hene. Mixabin koalîsyon yanî vê rola xwe nalîze bi taybet beramberî van êrîşên van çekdara li ser zindana li ser ana kampa hol ji ber hevkarîk navbera hêzên Sûriya Demokratîk û koalîsyonê de gerekî yanî helwestek wan beramberî vê çêbibe. Mixabin li ber çavê koalîsyonê îro zindan tên vekirin, êrîş li hewldanên revêj kampa hol lê nayê kirin. Tenê ana hêzên Sûriya Demokratîk bi rastî ev aya ji ber şer û pevçûn bêjin şer li pêşayê fire bûye zor dikişîne gerekî civaka navdewletî helwestekê de beramberî van kesa taybet hikûmeta Ehmed Şerh helwestekê nîşan bide. باش دواتر ئێمە سەر هاوپەیمانی نێودەوڵەتی بزانم چۆن هاوکاری ئێواکەن بەڵام با باسی حکوومەتی سووریا بکەین باسی دیمەشق بکەین هیچ پەیوەندێکیان بە ئێوەوە کردووە بۆ ئەم کەمپانە بیانەوێ ڕادەستی بکەن خۆیان سەرپەرشتی بکەن بە هاوبەشی یعنی هیچ پەیوەندیەک هەبووە هیچ گفتوگۆیەک هەبووە؟ یعنی مخابن ئەv حکوومەتا شامێ Li gor soz û peymanê xwe pêk nayne. Yanî wek hûn dizanin dema hilweşandina hilweşandina rejîma Be's destpêka 2025 wek Rêveberiya Xweser biryarek derbarê kampa tevê bi taybet jî kampa Hol got gerekî îdî dem hatiye her kes vegere cî û warê xwe û kampa Hol jî gerekî xelkê Sûrî vegerin. Mixabin Hikûmeta demkî ya Şamê nebû alîkar û rê li pêşa vê yekê girt. Emzaya doyek jî wextê ku wesîqa wek vê belgeya ku Ehmed Şera emze kirî ji bona sekna şer û her wiha mijarên din yek jê xalek dibêje gerekî hikûmeta demkî ew ser yanî rêveberiya vê kampê bike. Yanî vê jî nakin. Ana ev hewldanê wan dixwazin kamp têk bibin. Komkujiya pêk bînin heger ew li gor peymanê xwe harin û ew jî biryara me ev jî yanî em em ê pabendî wê bin alîkar bin em ê tevayî xelkê Sûrî bigî derxin û bere biçin cîh û warê xwe. باشە زانیمان ڕوونە کە حکوومەتی سووریا هاوکار نەبووە لەسەر ئەوەی تۆ بۆت باس کردین بەڵام ئەم چەند ڕۆژە هیچ پەیوەندییەک بە ئێوەوە کراوە؟ بۆ کەمپەکان بۆ ئەوەی کە ڕێنماییەکی نوێتان پێ بڵێن ئەوان یاخود بەشدار بن لە بەڕێوەبردنی کەمپەکان بچێتە ژێر دەسەڵاتی ئەوان. یعنی ئیرۆ چخوا هەڤدیتنەک برێز مەزلوم عەبدی هەڤدیتنەک وی بە ئەحمەد شەرع هەبوو دەربارەی بێژن خالێن بەلگەیا گۆ هاتی ئەمزاکردن li gor wê em ê tevger bikin yanî Rêveberiya Xweser jî ji xwe wek çi peyman bên emzekirin em ê li gor wê yanî em ê di pratîkê de pêk bînin. Eger hat qebûlkirin bixwazin em kamp radestî wan bikin ya jî xelkê derxin yanî ew armanca me çi ye? Ême armanca me em tevayî kampa vala bikin. Ne kampa yanî rêveberiyayê teslîmî wan bikin. Kampa Hol gerek her kes biçe cîh û warê xwe. Xelkê Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî her wiha ev kesê ku darê zorê cîh û warê xwe derketine gerek ew jî bizîvirin mal û milkê xwe û xelkê ku ketine ser mal û milkê wan gerek ew jî ji bajar û gundê wan derkevin û herin. Cihê xwe yê gojê hatin wan dera. Mixabin di heta ana wek hûn zanin ev hikûmet li gor emzeyê xwe jî peymanê xwe jî pêk nayîn. باش ئێمە زانیمان بۆت باس کردین کە هەڵوێستی حکوومەتی سووریا چی بووە و لە ڕابردوو لە ئێستایە. ئەی هاوپەیمانی نێودەوڵەتی چۆن هاوکاری ئێوەن بە تایبەت ئێستا کە مەترسیەکە زیاتر بووە؟ یعنی شخوا مخابن وەک مەدا دیار کرن کوالیسیۆنە ناودەولەتی تەڤگۆ ده ساڵێ ئەو هێزن سووریا دموکراتیک هەڤکارێ هەڤدوو بوون لە بەرامبەری داعش و حتا دەمەکی نەدوور ژی وەک هون زانن پنتاگۆن هەروەها کۆشکا سپی ئەv ددان ئەشکەرەکردن یعنی گوت دگوتن هێزن سووریا دموکراتیک هەڤکارێ مە ئێ ئەم بێژن ئێ ڕەسەن و ئێ یەکەمین ku beramberî DAIŞ şer dike lê îro wek hûn zanin ana DAIŞ eşkere şaneyê wan her derê êrîşî zindana dikin bêyî ku koalîsyon helwestekî wê zelal û eşkere hebe. Evaya bi rastî cê gumanê yî çima bi vê rengî yanî koalîsyon îro rê li pêşa DAIŞ ve dike dibe yanî pîlanên din hene Di herêma Rojhilata Navîn de li gor wek hûn zanin ser yanî di min sîwana Rojhilatekî Navîn û nû. Lê bi vî rengî bi DAIŞ û helwiha hişmendiya DAIŞ bawer bin ti welat nayên avakirin. Evana xwînmij in, har û dîn in. Wê gelek komkujiya derheqê Sivîlan ne tenê Kurd, Ereb, Xiristiyan hedefa wan wek me got dîsa vegerin hetanî Iraqê yanî Başûrê Kurdistanê jî dîsa yanî di xeterê de yî ku DAIŞ ji nû ve dewleta xwe ava bike. بەڵێ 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 گەیشت باست کرد کە هاوپەیمانی نێودەوڵەتیش هەڵوێستی چی بووە و مەترسیشی کە باسی یەکەی کە ئێستا حکوومەتی عێراقی خۆی کۆ کردۆتەوە لە ڕووی ئەمنیەوە لەسەر سنوورەکان چونکە هەر مەترسیە و داعشانەی هەیە کە بێنە ئەم دیەوە بۆ خاکی عێراق. دوا پرسیار هەوڵێ مەبە بکەمە دوا پرسیار بۆت ئایا هیچ بیانیەک باسی مەترسیەکانە بۆ کردم بەڵام بزانین هیچ بیانیەک هەیە لە ناو کەمپەکان هەوڵی ڕاکردن با بێتە دەرەوەی کەمپەکە هیچ ئاڵۆزی و پشێویەکی وا بەدیەکەن ئێوە؟ بە کورتی سوپاست دەکەم. یانی ئالۆزیش خwe مەترسی هەیی مەترسی هەیی لەسەر هەر کەسی هەیی تایبەت گەلێ کوردی گۆ لە ڕۆژاڤا و لە باشووری کوردستانێ هەم پێشمەرگە هەم هەسەدێ گۆ شەڕی داعش کرن داعش تێک برن یانی ئیرۆ داعش نوو بە خwe خwe بڕێخستن بکە وێ کورد لە هەر چار پرچەی کوردستانی تایبەت ڕۆژاڤا و باشووری کوردستانێ di di armanca wan de bi. Hêviya me ew ku tevayî gelê Kurd, rêxistinên Kurd, Başûr, Rojava di vî alî de hişyar bin û yekrêziya xwe beramberî van pîlanên ê ku nû tên amadekirin. بەڵێ. بەڕێز شێخ موس ئەحمەد، سەرپەرشتیاری کەمپەکانی باکوری ڕۆژهەڵاتی سوریا لە حەسەکەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵم بووی، گەلێک سوپاس.